turnuva ki ya futbola jine Ciwan me de dest pê kirin. Ev turnuva jî di ser navê Şehîd Nûcaya. Turnuva îrûyê bi dawî be. Em her du takımê xwe re serkeftin xwazin. Wekî jînê Ciwan em ê pêşengeha hemleya keceke û kecekê bikin û herî dawî bangaziya me ji Ciwan û jînê Ciwan re tevlî hemleya keceke û kecekê bibe.